به چه شێوەی بە پێدێ لە ڕۆژاوای کوردستانê hewl dide jiyana siyasî tune bike û jiyanê li ser welatiyan asteng bike da ku Kurdên li ser axa Xomanî jî berê xwe bidin dervey welêt û bibe sedemek ji guhertina demografiya herêmê re. Di her dem û demekê de kiryarên revandin û binçavkirina rojnamevan, çalakvan û endam û alîgerên ser bi enekesî ve têne encam dan. Bêku sînûrek hebe. Berûva jî rojane peyedê kiryarên xwe tuntir dike û jiyanê li ser şîniyên Kurd asteng dike. Di çarçoveya çend rojan de çendîn bilpêkirin hatin encamdan, hîn jî pêkîner û encam der nehatine sizadan û dadgehkirin û di kiryarên xwe de serbest û azadin. Piştî rojekê ji şewtandina otomobîla parêzerê Kurd Rezan Elmele li bajarê Dirbêsiyê yê Rojavayê Kurdistanê wekû her tawanekê bêvekirina lêkolîn û lêpirsînê dûse hate tawandin û di berdewamiya afirandina tevlihevî û cîbicîkirina plana nehiştina jiyana siyasî û qirkirin û tunekirina dengên azad û pênûsên nelgûrî siyaseta PYD û armançkirina serkirde û endamên enekesê, milîsên PYD rojnamevan Dara Abdo ji bajarê Hesekê herwiha rojnamevan Ahmed Sofî ji gundê Bana Qesrê yê ser bajarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve revandin. Her du rojnamevan wekû nûçegihanên Ark TV û Rêbaz News in. Herwiha endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ne. Bi tûmetên dûr ji rastî hatin revandin û şêweya ku pê hatine revandin berûva jî yasa û prensîpa ne. Di hûrguliyên tawanê de ji derên Arkê danezanîn ku di 19 Sebatê de milîsên PYD bi şêweyekî hovane girtin ser mala nûçegihanê me, herwiha nûçegihanê Rêbaz News rojnamevan Ahmed Sofî, endamê Encûmena Herêmî ya Pedekesê, herwiha endamê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye da ku wî birevînin. Lê ji ber ku nel mala xwe bû milîsên PYD li şûna rojnamevan Ahmed kurê wî revand. Li cem xwe wekû rehîne hêşt ta ku Ahmed xwe radest bike. Piştî ku Ahmed xwe radest kir, çekdarên PYD kurê wî serbest berda û rojnamevan Ahmed revand. Di heman demê de rojnamevan Dara Abdo ku endamê Encûmena Şaxî ya Pedekesê ye ji bajarê Hesekê hate revandin û di dema girtina sermala wan de rewşeke metirsiyê li başîniyên Kurd afirand û dûr ji rewşt û prensîpan serederî kir û ew her du rojnamevan revandin û ji bo ciheke nediyar hatine birin ta niha jî tu agahî li ser wan û çarenivîsa wan tune ye. Ev yek di demekê de tê ku nûçegihanê me û yê Rêbaz News Sebrî Fexrî jî ku endamê Komîta Herêmî ya Pedekesê ye hîn jî nediyar e û heta niha revandiye û dangûbasên wî tune ne û çarenivîsa wî jî nediyar e ku di 5 Çileya îsal de li gel rojnamevan Bawermela Ahmed nûçegihanê Malpera Yekîtî Mîdya derengiya şevê bi şêweyekî dûr ji rewşt û reftaran her du rojnamevan revandibûn. Lê piştî 5 rojan Bawermela Ahmed serbest hate berdan. Çavdêr tekez dikin ku mebest ji kiryarên revandina rojnamevan û çalakvanan qirkirin û tunekirina jiyana siyasî ye. Da ku PYD bi tena xwe di qadê de bimîne û encamên wê dê karasetî bin û heman sînaryoya ku li Efrîn û Serî Kaniyê roda ye li pêş bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê ye.